Bo duemîn car Celta Dilî li hunermendê naskirî yê qeza Zaxo Ednan Salihî da û ji bo nexweşxana Zaxo ya Tengaviya hatiye veguhastin. Rêveberê Saxlamiya Zaxo jî dibêje pêdivî ye ji bo derve bihête şandin û li senterek taybet bi dilî çavdêriyayî bihête kirin. Helbete ev nexweşe pêwîstî heye carek dî serederî gel dilê wî bihêt kirdinê bêje heger li sênterekî ji derveyî welatî bît çunke eve bin bi care duwê ev erîşe bo dilê wî çêd bît dê beş baştir bît îhtîmale ke pêwîstê be vekirina dilî bît an gorînê xwînberêt wî bît an ku şerayîn. Berpirsê Tayê Zaxo yê Sendîka Hunermendan jî peyamekî bo raya giştî radigihîne û dibêje pêdiviye xizmeta hunermendên deverê bihête kirin. Ednan Salihî rewşa wî gelek ya xirab e. Ednan Salih hunermendeke pitir ji sih sala xizmeteka mezin a li vî bajêrê kirî û li hemî Kurdistanê kiriye. Lema hêviya min ew e bi zîtirîn dem li hewara vî hunermendî bên. Bila Xwedê neketin ew roj wê ew roje neyêt û em nebînîn. Em car dî destê xwe li destê xwe bidin bêjîn stêreka dîtirê li vî bajarî çû. Çimkî em hemî dê çin. Bes rewşa wê ev roke di navbeyna 15 roja de du celte lê bidin bi rastî cihê pisyarê ye, cihê dîvçûnê ye, cihê xwe lê xwedankirinê ye. Hunermend mala wî kêm deselat e. Evrol kolanê Zaxo xerîb ez xwe dibînim. Ednan Salih di jiyana xwe ya hunerî de xwedanê 86 stran û zêdetirî 40 klîpan e û bo yekem car li 18 meha yeka 2016 ji ber celta dilî ji bo nexweşxana Tengaviya Zaxo hate veguhastin. Li dûyî meha duya 2016 de jî li nexweşxaneyeke taybet li Duhokê neştergerî bû hate kirin û piştî bi tenê sê rojan ji neştergeriyê bû duem car celta dilî lê da û di niha de li jêr çavdêriya çir ya pizîşkî de ye. Hunermend û hevalên Ednan Salihî dibêjin, Ednanî di jiyana xwe hunerî de xizmeteke berçav ya hunerê deverê kiriye. Di niha de dem hatiye êdî mandîbûna wî li ber çav bête wergirtin û xizmeta wî bête kirin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.